Partiya Pêşkeftin û Demokrasiyê Deva, bi serokatiya Wezîrê Berê Aboriyê yê Tirkiye Alî Babacan, îro Kongreya xwe ya mezin li Enqereya paytextê Tirkiye birêve bir. Kongreya Partiya Devayê bi dirûjmeya Deva ya Tirkiye amade ye birêve çû. Delegeyên bajarên Bakurê Kurdistanê jî di kongreyê de amade bûn. Serokê Partiya Devayê Babacan, di Kongreya Partiya xwe de axivî û bi taybetî li ser pirsa Kurd jî Hikûmeta Tirkiye tavanbar kir. Destnîşan kir ku ciwanên Kurd di dezgehên fermî yên li Tirkiyeyê nikarin kar bikin. Cîgira serokê Partiya Dahatûyê û her wiha keça siyasetmedarê Kurd û navdar Degîr Mîr Mehmed Fırat Helûn Fırat jî di kongreyê de amade bû. Bi Kurdistan 24 re li ser Kongreya Partiya Devayê axivî. Büyük kongreler demokrasinin düğünleri. Kongreyên partiyên siyasî davetên demokrasiyê ne. Wek Partiya Devayê em jî dibin şert û mercên rêkarên vîrusa koronayê de kongreya xwe birêve dibin. Partiya me mercên beşdarbûna hilbijartinan bi vî awayî temam dike. Hêvîdarim di warê demokrasî û edaletê de dahatûyek baş çavereyê me be. Damezrênerê Partiya Devayê û her wiha parlamenterê berê AK Partiyê Medenî Yılmaz jî li ser pirsa Kurd nêrîna partiya xwe wiha dinirxîne. Zor şartlarda, kısıtlı ve sınırlı şartlarda teşkilatlanma çalışmalarımıza başladık. Partiya Devayê bi heman hişmendiya wekeviyê nêzgî hemû welatiyan dibin. Cihê cihêkariyê li hemberî Kurdan di partiya me de nîne. Hikûmeta niha ji ber hevkarê xwe yê netevperest nevêre mafê Kurdan bide. Salvegera Roboskê dihû bû. Ev devletê çend zarokên xwe bi firokên xwe kuştin. Pişra jî ji dadgeha Tudiş derneket. Tenê ev bûyere têra xwe nîşan dide ku demokrasiya Tirkiye di çi astê de ye. Partiya Pêşkeftin û Demokrasiyê di nehê adara sala 2020 de hatibû damezrandin. Partiya Devayê li 43 bajarên Tirkiye kongreyên xwe birêve biribûn. Li gorî yasayên Tirkiye, êdî Partiya Devayê mercên beşdarbûna hilbijartinan temam kirin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.